Silav û rêz bû guhdara bû ew ê serî hemî birêzan. Te bi xêr hatî xal. Babetê Rojava helbet babetê me hemiya ye ya her kurdekê bi şeref e û ev e cara êkê nîne ku Rojava miletê kurd dikete êk deng û êk reng. Li Kobanê jî me dît, Li Efrînê jî me dît û niha jî me dît. Ev e têta wê manayê ku miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê hîç muşkîlek gel ê ku dû nîne. Hîç kêşeyek jî gel ê ku dû nîne. Yê muşkîla û kêşa wek milet yê muşkîla dirust dikin û yê dûberekiyê dirust dikin û yê têkdana mala Kurdî dirust dikin serkirdên Hizbên Kurdî ne. Weynema em milet ez bawer nakim kêşeka wesa mezin hebît. Em ê di vara de yanî min nedîtiye Kurdekê bilakis wextê ez Kurdekê rojhelat bînim anî rojava anî bakur keyfa min tê û bi germî diçime destî. Ew jî her wesa. Çunku em miletekîn, em xînekîn, em çarenivîsek me heye, em hemî êkîn. Vê cara ma dibînim dema tiştekî wisa li ser li parçeka Kurdistanê çêdibît milet hemî êk deng e û êk reng e. Lê mixabin hindek serkirdêt xayîn û xwefiroş me yê teyn ku ku vê duberekiyê têxine di nav me de. Lê li van rewşê wekiyê di nûke de dîtina min em van van rexna bihêlîn Deyne layekî em zêdetir ser hindê kar bikeyn û ser hindê hizir bikeyn û ser hindê xebatê bikeyn em çawa bibîne harîkar bo vê parçê bo bo vî dijminê dirunde ew baştir e yanî kes nîne yê bê xeletî ji va hizba heta ku qesed jî heta ku ew ê di rojava jî birêve ben wa jî xeletî di xwe yê tey ne ku ew nîne bes nika wextê hindê nîne ez bihêm wira şinî Telefona xwe da me ber sîngê xwe û xeletê te bêjim. Ev rûke di vê lehzeyê de roj roja hindê ye her êk bi layê xwe ve bi şêt çi biket. Ji ber ku ev e ev e ev hêze hêzeka tarî ye, hêzeka mucrim e, terorîst in, paşmayê DAIŞ in. Ev hêze nebûna Kurda daxwaz diket û tecrûbe jî me ye teyîn. Wek me gotî li Efrînê û li Kobanê. Mixabin me Kurda dirûşmên gelekê bilind rad kirin ji ber ku em miletekîn em daymen aştîxwazîn, em daymen hez dikeyn gel ew miletê diyê li dewrûberê me ew ê hinde sal e zulmên me dikir em dubare destê birayîniyê bi wan dirêj dikeyn an dibêjin werin em û hîn birayê êkîn biratiya gelan em em dostê êkîn ew jî Em bû we dikeyn ji ber ku em dilê me yê paqij e yanî em em ne dihaqidîn em ne dilreşîn em ne dilpîsîn. Em dijminê me jî bît em dibêjin dê ewa çû çû da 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 sulhekê bikeyn da bibîne birayê êk. Lê ew xeletiyeka mezin e. Divêt em ji tarîxê bere xwe bideynê Erebê sunne bi taybetî Tirk, Faris ez nabêjim hemî dijminê me ne. Lê ez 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 dibêjim piraniya wa hera mezin ne birayê me ne û başiya me jî nevêt. Yanî min vîdeoyek wê rojê dît hindek gencê Felestînî li Xezze yê strana dibêjin û yê xwe telavêjin ku Cûlanî hate di Rojavayê Kurdistanê de û tila dî de min berê xwe da min berê xwe da eva mela hindek melayê di me û hindek hêzên siyasiyên îxwançî li Kurdistanê çawa piştgiriya Xeze dikir. Vê ceware çawa ez yê vî birayê xwe bînim yê Xeze. Min berî du sala sê sala carekê şirî şerê Xeze dest pê kiribû. Min got heke te divê tu Felestîniyekî biniyasî û tu bizanî ku çend hej Kurda diket, here def wî Felestînî rexneyeka biçîka Saddam Husênî bike. Tu bibîne ew dê çi bi serê te înît. Eger wî hêz hebî dê te li wê rê kujît ew Felestînî. Dema tu rexna rexna Felestînê bikî û ev tişt hê bi serê min hatî li Berlînê jî gelek cara û gelek Kurda jî. Yanî aşiqêt dijminêt Kurdan e, aşiqêt Erdoganî ne, aşiqêt Seddamî ne. Vêca ev milete eve ne. Ez dê bo şî êdî bo aciz bim. Yani em divêt biryara xwe bidin. Em biryara xwe bidin. Xwedê ne birayet me ne. Xwedê dijminêt me ne. Xwedê zarokêt me, jinêt me, kiçêt me, pîre mêrêt me kevne desta dê ser birin. Vêca eva zora giring e em ser va xala bi rawestîn û şûr kin em dê çi kin bo Rojava. Rojava xeletiya wê hera mezin ew bû ew hêza ya Qesedê 60% Ereb bûn. Me dît xîlalê çend saeteka de hemî lê zivrîne ve hemî çûn çûne gel cûnan çûne gel eslê xwe ji ber ku DAIŞ wextê li Reqqa û Tebqa û va bajêra û Dêrûzûr xwe DAIŞ esmana nehatibûne xwarê hemî xelkê wê rê bûn xelkê wê menteqê bûn yanî min carekê birayekê PYD dît got ez çûme Rojava. Gotî, Gel mirovê xwe em ew ê erebê tu were ez gel axaftim. Got hindek ji ereba tivenga qesedê ya bi milî ve birayê wî hatiye kuştinê DAIŞ bû. Gotî min gotî ev de çawa çawa bi te yê muxlis bît. Ev biçûktirîn furset bibînît dê tivenga xwe sîngê te det. Çunku ew eşaîrêt ereba hemî DAIŞ bûn. Paytextê DAIŞa Reqe bû. Tu zanî çend xelkê Reqeyê hatiye kuştinê ke DAIŞ bûn. Îca ve di çawa bû te bine mal. Me dît tivenga ewilî telqa ewilî nehate havetin ev hemî il Kurda xaîn bûn û hemiya cihê xwe girtin ji ceyşa Sûrî nehatî. Muhîm ev e çû ya may cihê Kurdan û keyê destê me de. Cihê Kurda 85% yê destê me de. Rast e Kobanê ya du par ya ya veqetiya şwêrê. Em ça bişên ev ê parçeyê biparêzîn. Em hemî quweta xwe, em hemî va nakokiyê nûke heyn em deyne layekî û em ez bawer dikim gelek va biradera behs kin ku biçine Rojava û şerî bikin. Di vê xalê de yanî meseleka sembolîk e dema hindek kes ji başûr yan bakur çine wêne şerî dikin, meseleka sembolîya palpiştiyê ye bo wan ber ku ewan xelkekê mezin ê li wêne heye û çekê di destê wan de û dê dîfayê ji xwe bikin. Eva tiştekê can em bikin wek wek tiştekê sembolî, tiştekê nefsî ku em ê palpiştiya hewa dikin. Eva zora giring e dema êk li Qamişlo bibînît Kurdê Her sê parçeyê diyê rabîne ser piya û yê muhawele dikin ku bêne wêrê palpiştiya we bikin û şerê gel we bikin. Destxweşiyê ez li Êkêtî Nîştîmanî Kurdistan dikim ku grûpekê dije terorê virê kiriye wêrê. Ey destê te we dixweş. Yanî xwezî hizbê evê çekdar heyîn hemî we bikin. Evê çekdar heyîn. Çawa miletê me, xelkê me vê pişte wêrê şerî biket, Bila ev hizbê dijî hemî virê kin. Ev Êkêtiyê kirî di cihê destxweşiyê ye. Bila we bigot ez hez dikim xwe partî jî virê ket ha. Yanî em bila wek min gotî eger partiya rastgû ye bila ew jî 20 keseke di xwe zêrevaniyê virê kin. Ew pêşmergeyê roj yê ripîte dikin eva çend sal e meaşa didenê virê ke bila ew piştre şerî bikin. Xala dîtir yanî ev biraderê me yê Rojava divêt em piştî hingî di wan têbigihîne. Ew qesed divêt wî navê rakin. Qesed nema. Qesed yan Hesede, Hêza Sûriya Demokrat nema. Biratiya gelan nema. Divêt nûke navekê dî li xwe bikin. Hêza Şervanên Kurdistanê. Peyva Kurdistanê divêt ev xwe ve bikin. Mesela Rojava her rakin. Bêjinê Rojavayê Kurdistanê heke got jî Kurdistanê bi Rojavayê vekin. Her hêzeka dî dirust kin divêt Kurdistanê pê vekin. Ev dijminê nûke hatî gelek ji Beşarî xirabtir e. Gelek ji Seddamê xirabtir e. Ji ber ku Serokaniyet wan Kurdayet hişik kirîn ew jî ke DAIŞ bûn. Yanî zarbê li van herekatên îslamiyet yê tundrew yê lê hatiye dananê Kurdayet lê dayîn. Lama ez hîvî dikim hîvî dikim navê Kurdistanê bînne pêşxû ne bes bêjin Rojavê Kurdistanê jî pê vekin hêzekê çêkin ji Kurda Eger erebek bête li gel te bi xêr bihêt, eger mesîhiyek bête gel te bi xêr bihêt, lê tu kurdî û Kurdistanî. Ev e zor a girîng e. Ez spasiya we dikim, min hez nakim gelek dirêj kim. Ez ê. Bêjtin berjewendiyet berdewam nînin, siyaset Siyaseta me ya ya wazih e, bêjtir mesalihê me nûke li gel Kurdan e, li gel bî sibeyê li gel hîn li gel nabîn. Ev ke em yê li gel dewletê filan serokî sibeyê mesleheta me şikilekê dî xwest em gelî. Eva nûke li Sûriyê çêdibît helbet berî wê ya çêbî li Efxanistanê jî. Efxanistanê 25 sala şerê Talîban dikir, Talîban înan danane ser hukmî bê şer. Ewsa peyase hatin çawa Cûlanî li Edlibê di xîlalê 11 roja de çû Dîmeşqê eynen tişt li Efxanistanê jî çêbî. Siyaseta Amerîka ya ron eşkera ye. Şerê wan dewleta û wan hêza dê ket rêka van îslamiyet tundrew. Helbet êk tiştê hey ez hez dikim vê re bibêjim. Wextê em bêjin îslamiyet tundrew em ne ku ew e em ne îslam in. Em hemî misilman în bes misilmaniya te me misilmaneka miyanrew e ka bav û bapîrê me çawa îbadeta Xwedê dikir û çawa di îslamê digeşt em wisa Misilman în. Em ne dijî îslamê ne, em hemî îslamî ne, me hemiya baweriya bi Xwedê heye, ya pêxemberî heye û her ki dînekê hebî jî em rêzê lê digirîn. Lê em li gel hindê nîn tu dînî bi kar bînî wek aydîlojiyeka siyasî çî xelkê pê bikujî. Ev e ne îslam in, ev e dijminê îslamê ne û ev e çêkirî ne. Helbet ev li Sûriyê çêbî îtîfaqa Rûsî, Emrîka, Îsraîl bû û li gel Ewropa taybetî Fransa ewa nûke dest bi Îsraîlî keftî ke sê muhafizê Sûriyê dane Îsraîlî di xewna jî de nedidît hîç kesekê erebî ne yê îslamî ha hec reîsekê erebî evel ser xwe qebîl nedikir. Hîç kesekê ku Xudanê xwe, xîreta xwe û şerefa xwe bîtin, sê muhafizet xwe pêşkêşî dewleteka dî naket. Evî Suweyda, Quneytara, Dir'a kirine pêşkêşî Îsraîlî. Destêt Îsraîlî dixwe ji min bêre. Xwe siyaseta xwe kir. Cûranyek îna ser hukmî, terorîstek îna ser hukmî û ew tiştê wê viyê bi xwe jê wergirt. Ev e siyaset e, ev e berjewendî ne, mesalih in. Bo vî kabrayî ne ya muhîm e. Bo vî kabrayî ne ya muhîm e. Bo vî ya muhîm ew e meşrû'ê teterrufê yê îslameka tundrew ya sunnî ya îxwanî parîkariya Tirkî, parîkariya parêt Siûdî û Qeteriya hukimraniyê biket û miletê dî li bin piya biket. Bes dê ez hez nakim vê axtinê jî bêjim dê derpê xwe jî bo Îsraîlî êxî. Defî zor adiye. Bes bo Elewiya bo Kurda qebîl naket. Helbet ev e îna Sûriyê du hedefê teyîn. Wek bi gotî êk radestkirina sê muhafiza bo Îsraîlî û lêdana xelkên diyên Sûriyê çi Elewî bin çi Kurd bin. Çêrbît ya Kurda pê derecê nebî ji ber ku Kurd dê berevanê ji xwe kirin, xwe pas nînin. Heta nû ke neşiyane gundekê Kurda ji destê Kurda derê qireva çend roja. Lê xala hera diya giring Iraq e û Heşda Şe'bî ye û hikûmeta Iraqê ye li gel Cinûbê Libnanê, Hizbullah. Baş bizanin şerê dahatî yê vî Cûlanî li gel Hizbullaha Libnanê ye û li gel Heşda Şe'bî ya Iraqê ye. Iraqê agadar e. Ew neşên Iraqê bixin. Yanî tiştekî Emrîka jî zanît û Îsraîl jî zanît û her kes zanin. Taze Iraq hukmê Iraqê dê destê Şîa de bît. Destê Sinna de nabît. Ku Sinne ji Kurda jî kêmtir in ha. Sunne nifûsa wan ji Kurda jî kêmtir e li Iraqê. Vêca ew qet neşên Iraqê hukmî bikin. Bes şên lê têk den. Bîra me hemiyatê 2005 û şeşê û heftê û mutefecirat û kuştin û xîn li Bexdad rişt. Heman kar dê ke nebe. Eger bi wan rêk vebît û yê xwe hazir dikin bi hûnê jî. Manewê ew nîne dê sibehî wekin. Ev hêzê ev çekdarê tu wayê zîndana ve nûke hemî derketin. Hemî ya Xorek têxin, îade tenzîm e ku dibên dubare xwe rêkxistine, evan heyv pê divên. Îhtîmal e şeş heyvê dî, heft heyvê dî, heşt heyvê dî heta xorek têxin û tenzîmatê xwe çêdikin eva xwe dirist dikin û dê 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 û cihê xwe li Iraqê dibînin, cihê xwe li Libnanê dibînin, cihê xwe li van erda hemiya dibînin û hedefa wa ev e. Hedefa wa çi tiştekê dî ne û dê hukmê wa li Sûriyê bi tivengê bît. û bi qutanê bît û bi quwetê bît. Û sunnet ereb min berî çend rojek wayî vîdeoyek belav bike sunnet ereb ez nabêjim hemî gotina min ne temîme hemî bes bihra pêtir ji wan. Bo me kurdan geret xirab in. Gerek û geret xirab in. Şîe bo me baştir in. Şîe di mêjûyê de li gel me baştir bîne ji sunnet ereb. Sunnet ereb bere xwe dê Tu bere xwe de Hevlêrê û Dihûkê û Silêmaniyê. Ev hemî erebe înayîne wêrê. Zanî eve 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 çi rîzîkoyek ya micazifeka mezin e. Eve çenda metirsîdar e. Tu bere xwe de Rojavayê Kurdistanê Heseke. Bajarê Heseke hîn dizanin sedê 25 Kurd in ha. Sedê 75 Ereb in. Ev erebe çi hatîne? Hikûmeta Sûriyê hingê tînayîn. Hêdî hêdiyê tatîne di nav nav Kurdistanê de. Çawa nûke li Hevlêrê û Dûgê Silêmaniyê dikirin xan ya dikirin eve neh deh salek e. Piştî 23 salê dî sedê 20 25 sedê seh nifûsa Kurdistanê dê bîte ereb. Eve hemî qumbele ne di nav te de. Eve hemî qumbele ne di nav te de dê rojekê bi te ve peqin. Vêca ez dibêjim Planê wa yê dahatî Iraq e û Libnan e. Cinûbê Libnanê ha. Iraq û Libnan e bes ne sibehiya ne heyveka diyê çunku ev e taze sicna derketin, taze dê xwe tenzîm ken ev e xurêk êxin. Çêdibît gerek dijayetiya Kurdan nekin. Çunku zanin Kurd pirçek in, sîlehê wa yê hey. Hêlana di menteqa wa re di hesran de di axa wa de dê hêlina wisa Îhtîmal ez dibêjim Heseke jî hîn nizanim çunku min gote Heseke 75 salê Ereb in. Lê zêdetir xwe bi Kurdan ve namijîl kin. Çunku hedefa wan ew ê ew înayne hukmî ke Emrîkaya û Îsraîla û Rûs ew ê ew înayn bo hindê tînayn da hindek rêxrawê diyê tundrewê îslamî bi navê dî çêkin. Ne DAIŞ, dê navekê dî lê êxin. Nav mişe ne, dê çêke hindek grûpa parê Siûdiyê jê hey wê Qeterê jê hey û dê herin. Vê car Iraqê timbêla peqînin û xelkê bikujin û Libnanê heman tişt cinûbê Libnanê û dê bi vî rengî jî hemî hakimêt Ereba tirsînin. Bêde hîn biavin dê bava hakimekê wisayînîn. Êkê muteterrif çunku Emrîka nûke ev siyaseta we girtî. Îslamê tundrew yet yet wekî Cûlanî û Talîban yet sunne bîrê dikete hakim ser şe'bêt wan. Her hakimekê erebî xwe bi lêvînî dê êkî bûyînin. Û maşallah jî Erebê sunne bo mesela dînî zî germ dibin, hemiyet bîne muteterrif. Here bere xwe de sosyal medyayê ev teterrufa îslamî li dev sunnêt ereb hey taybetî li welatêt ereba yanî tiştekê gelekê metirsîdar e û xerb û Emrîka divên eve bimînin û rêkê dide tê û mecalî dide tê da bi xwe bi kar bînin bo siyaseta xwe. Tu bere xwe de ew îslamiyet tundrewê di Brîtanyayê in. Tu her bi sekene Kurdê Kurd gelekê di nav de heyîn. Yanî ji DAIŞ'a xirabtir in. Yê rêkê denê nagirin. Çunku şûlê pê heyî. Şûlê pê heyî. Min berî du heyva got ne dîr e mele kirêkarî sibehî berdin. Û de'm bayî biken wêne di here tujê diber herine xalê şîna Mes'ûdî kurê Celal. Ne adîr ha ev tişte. Eve siyaseta niya Emrîka ye. 25 sala şer li Efxanistanê kir, bi trilyona pare serf kir, dîmayekê derketin û Talîban îna û tehîn werne ser hukmî. Sûriyê jî heman tişt. Ne dîre her welatekê erebî xwe bilivîrî dê welê ket. Eve hîvîdarim bersivek bît bo pisyara te. Spas. Mamê Mekî, me Ewrope mezintirîn berpirsê DAIŞ'ê Mîsir girt. Yanî ketina Mîsir geleka nêzîk bî hemî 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 ew ê diya hemî bi zanyariya. Baş e eger hat û carekê dî rêxrawekê wekî DAIŞ hat û meselen Iraq û Sûriyê dagîr kir û hate Iraqê da û bû bû û hatine sinûrê wan gel sinûrê me Kurda bûne yek aya wî wextî wî wextî dê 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 babetê me Kurda çilêt aya dê dîsan wekî cara hêrişikine ser me Kurda yani ku te gotiye Kurd pir çek in xwe me her çekê geh hebit me wî wextî çek hebû çi nemabû Hewlêr hatiye girtin. Tu nabêjî wî wextî xeter ser Hewlêrê ji bid û ser Silêmaniyê bid. Ser Kurda bi am bid yanî. Kekê kekê şê bela xwedê nebije ku dê Sûriye danay taze Sûriye rengekê diyê danay. Daiş namînît. Navê Daiş nema ha. Anuke Cûlaniyê dibêt ez dê şerê Daiş kem. Daiş çû dê navekê dî îne wicûdê. Navekê dî. Qato rîbata kereme ma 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 Cûlanî jî ew bû. Dê îstîqbala wî ken, dê grûpekê dî bi navekê dî çêkeriye tundrew kengiya muhîm e. Taban bi Kurda me tirsiye. Tu zanî em Kurd hemî wexta karteka sotî bîne ha. Em Kurd karteka sotî bûne. Baş bera xwe bidene Rojava va roja. Xaleka zor a giring ez ê bibêjim. Sijnê DAIŞa û ew mixeyemê hûn û bîret naftê hemiya kamerê çavdêriyê Qesedê jî li ser bûn û yê Amerîkiya jî li ser bûn. Yanî Amerîkiya jî çavdêrî dikir, kamera hebûn li ser ê di her du terefa. Zîndana Şeddadî cemaetê gotî me deh cara gotî werin hicûma tê de me bi tanema werin. Binkeyê Amerîkî du kîlometre jê dîr bû. Û yê dibînin. Gotî em neşê bên, me emir nîn em bên. Gotî dê berdeyn, 1500 DAIŞ'ê tê ve em neşên. Wê em neşên bên. Û ew ê dibînin ha bi kamera. Yani tiştekê tehdîd kiriye, yê plan kiriye. Em derketîn û gotî DAIŞ hemî hatine berdanê. Hatin. Ceyşa Sûrî nebû. Ew Paşmawêt wan e, ew ê bi cilkêt medenî yê wa gundan yê Dêrizûr û ew hatin 1500 li zîndana Şeddadî hatine berdanê pişt çavêt Amerîkiya. Muxeyemil Hol Evrika hate berdanê 35,000 kes tê vebûn. Vêca Amerîkaya vişûrî diket. Em Kurd karteka sotî ne. Yanî me eskerê Emrîkî du kîlometre zîndanê dîr bû hewara wan neçû. Me li ilim ewan 11,000 şehîdê dayîn bû şerê DAIŞ gel Emrîka. Vêca wextê konsulya Emrîkî li Hevlêrê vekirî kir îhtîfal mezintirîn konsulya Emrîkî li Hevlêrê vekir. Wextê Emrîka tiştek divêt û divêt teşnavbet, ew konsulî fayê te nadet. Dê şeqekê li te det û xeyrî te det, la konsulî ji li wêrê de xwe bê deke dê bit emir û me nehatiye, em tiştekî nakin. Vêca em Kurd gelek cara karteka sotî ne. Ji ber çi? Ji ber ku serkirdayetîka dirist me nîne. Xeletiya herê mezin ya Kurdê me ya Iraqê û ya Rojava ew bû, em çûyne şerê DAIŞ li dervey axa Kurdistanê. Navêt me ev şere kiriba. Me cihêt xwe rizgar kirin, bes ez ne mecbûr im çime Mîsil û çime Reqqa û çime Tebqa û çime nizanim kîrê şerê DAIŞ bikim. Ez ne mecbûr im. Ez bikem jî, ez bikem jî divêt îtîfaqeka dewlî bît. Beramberî wê dê hîn bû min wek kiyanekî kurdî çiken. Ez ne çekdarê pareyê me kirê girtî me. Çim Mîsil rizgar kem ji destê DAIŞ'a. Û dîmayekê bi me palê pîşî, çim reqeb rizgar kin bi me palê pîşî, eve netîca çi ye? Netîca xeletiya serkirdiyê di Kurda ye. Serkirdên Kurdî dûyîrbîn nînin. Nizanin ku siyaset mesaleh in. Wextê şûr bi te hebî dibû karekî tu vê tu wî wextî berjewendiya miletê xwe daniye bi ser her tiştekî ve. Xwedê çi bi te bi dest kevîtin bo miletê te. Lê mixabin we nekiriye. Vêca eva Iraqê ez nabêjime te sibehî. Ji min wegre DAIŞ nîne ha. Ewa eve çêdikin nûker Sûriyê tabxeka hey. Grûpekê dî dê çêker, navekê dî, tiştekê dî. Navekê dî dê çêkin û dê bêjin hema DAIŞ me xilas kir. Û ev xwe fikra wan fikra DAIŞ'î ye. Ev navekê dî ye. Ev wê lezê nabît ku sibehê bi zibe bêne Mîsir. Çunke veşînê hat têne berdanê hê hêdî hêdî dikir. Bere xwe dê wer çil Kurda kir xwe salekê girt heta xwe piçek rêk xistî. Xwe piçek tenzîm kirî. Pareş Siûdiye înan û Wela awa serok eşîret ereb û ewê di nav qesedê de xerk kirî pare ha bi milyona berî heyvaya me yê gotiye wan. Yê yê van serok eşîra dikirin, yê van serok xêra dikirin, parekê mezinê Siûdiyê hatî hişyarî xwe bin. Û wellahî min berî çar heyva, pênc heyvayê gotiye kura van sicniya şevekî xerab berdin. Berdin bila biçin biçin bila bû bû dinyaya xerê bîte muşkîle. Çunku dê dîmayîkê tu Tu qurbaniyê vê şûlê yî. Bes em bi xewna biratiya gela û komelgeha demokratîk û em birayet êkîn kur em ne birayet êkîn. Wellahî em ne birayet êkîn. Em ne birayet êkîn. Ez û yê erebê sunne yê xelkê Dêr Zor yê heta vê lehzê yê şiklê Seddamê bi malayî be ew ne birayê min e. Ez û erebê mîsil ewê ewê heta vê nuqtê jî vê lehze jî yê tête Dihukê Hevlêrê yê elemê Iraqê yê berê ser wextê Seddamî yê bilind ket û yê vîdeo pê digirît. Subehî mecal bû wan çêbît ev erebê Dihukê û Hevlêrê û Silêmaniyê. Berî hemîşka de tivenga wan sîngê te rabît. Çaw eva erebê nuke li rojava wekin ew ji dê wekin. Vêca ez dîtina min ev e, ez dibêjim nav wek nav dihête gorîn eynen mirovan e, eynen şexsan e, ji DAIŞ dikene MAIŞ, dikene TAIŞ, kengî muşkîle ye nav. Spas.